Pira Delal evro bûye xudan mêjûya xwe û temenê wê yê dirist hate aşkerakirin. Ev mêjûye di rewresmekê de ji layê Rêveberiya Giştî ya Şînewarên Parêzgeha Duhokê ve hate ragihandin ku wan piştî çendîn dîvçûnên zanistî kirîn, ev mêjûye bi wan aşkera bî. Ji evrike wê ve hîç nav an hîç dîrokên sexte an yê çêkirî bo pirê tiviya nehêne gotin. Çinkî ev encamê evrike me ragihandîn êk laker in. Bo çî? Çinkî me datayê me dîfwan taqîgehên li taqîgeha zanîngeha Heidelbergê Elmanî yê ta tîne kirin û gelek rast û dirist in û em şiyayn diyar keyn ku li seda çarê ev pireya hatiye avakirin ser destê împeratorê Bîzantî yê Rojhelat ku ji nifşê xwe Kurd e, ew jî navê wî Zînû ye û nîvo navê wî li ser şêngista pirê hatiye nivêsîn bes heta nûke kesê ev tişte nedîtiye bes heta evrike jî ew nave yê mewcûd e û û em şê nîşi xelkî bidin. Teqrîben 1800 sal e yanî bêjim seda çarê zayînî hatiye avakirin, dîroka wê bo vî wextî zivir 1600 e. Li demê pira delal hatiye nîjenkirin çendîn hîma û şînewar bo rêveberiya şînwarên Duhokê diyar bîn û piştî dîvçûn û vekolînan li welatê Elmanya mêjûa pira delal dirustî hate aşkerakirin. Sexbîrkirina wê dest pê kir. Li gel sexbîrkirinê jî me hîma dîtin, me nivîsîn dîtin, me pişiknîna madê kislê kir. Li xaric li welatê Elmanya ku mêjûa dirist ya pira delal derket ew jî ji berî serdemê Îslamî ye, serdemê Bîzantî ye. Împaratorekê Bîzantî ye navê Zîno ye. Eslê xwe de Kurd e. Seîd Sedîq dîroknivîsekê navdarê Zaxo ye. Gelek giringiyê bi mêjûa pira delal diditin û xweşhaliya xwe bi êklakirina mêjûa pira delal te diyarkirin û dixwazit giringiyeke mezintir bi vî şînwarê giring bihête dan. Xûnûke pir qîmetê wê yê turasî yê mêjûyî nemaye. Meselen bo nimûne ev tîfkê pirê 13 mêtroyê me di bin axê ve. Sala 1909 ê wê hatî pîvan 114 mêtr bî. 2005 jî hatî pîvan 101 mêtr e. 13 mêtrê di mayîn. Û ev soha dagirtîn sewrelê sekîn ew ê êkcar pirişkand. Berê serkevra me berê xwe da pirê me digot pira mezin. Nûke tu wisa berê xwe diyê pira biçîk diyar e. Beriya nûkeherêkê bi rengekê mêjûa pira delal dane diyarkirin ku bara pitira wan bo serdemê Ebasiyan vedigerandin. Lê piştî vekolînan dîrokayê bo serdemê Bîzantiya vedigeritin û li serdemê Fermanrewa Zînû hatiye avakirin û jiyê wê pitir e ji 1600 salan. Re'et Omer, Kurdsat News, Zaxo. Ez bêjim dê rojekê fayde ket.